Bi sedema operasyonên cuda li ser herêmên di bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê de, xelkê van deveran neçar mane ku koçberî cihên ku aramî tê de peyda dibe bibin û bi taybet herêmên Kurdî. Û ji bo pêşwaziya van penaberan, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li Kantona Cezîrê kampekê li bajarê Mebrûka ava dike ji pêncê meha borî de. Ku ew nêzî 40 kîlometr li rojavayê bajarê Serêkaniyê dikeve. Ew însanê ku dihatin û diçûn jî û kesên ha hîn mane jî alîkariya ku ji war tê kirin, pêdiviyê wan a, ihtiyacê wan a, hemû jî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk pê radibe. Di bin sîwana Desteya Kar û Karûbarê Civakî de hem destek dayîn alîkarî ji aliyê Heyva Sor a Kurdî çêbûye û ji alîkê dî jî Rêxistina Rojava a geşkirina alîkariyê jî ew destek dayî. Kampa Mebrûka li ser 300 donim erd dimîne û tê de cihê nêzî 450 konî heye. Lê ew bi temamî amade nebûye, loma xelkên penaber di dibistanekê de dimînin û her pêdiviyên sereke bo wan têne pêşkêşkirin. Ta ku ev kamp amade bibe an jî ev kes riya xwe bibînin di bajarên Kantona Cezîrê de. Her yek tê îcraat jêr lazim bê şolê emnî derin îqamê xwe tînin ew kefîl tînin derdikeve diherin. Yani di halatê emnî de em wek munezemat wek rêveberî em tedexulê nakin halê wan. Ema ji wan re kefîl tê kefîlê wan tê wan dibin. Vê derê jî em di halatê însanî de em ji wan texsîr nakin her tiştê wan kamil e. Av, sobenê, kahrebe, xwarin şeklêkî yewmî em ji wan re temîn dikin. Li gorî amaran ta niha nêzî 750 malbatî serdana vê kampê kirine û piraniya wan ji xelkên pêkhateya Ereb in yên Dêra Zorê û Meyadîn û derdora parêzgeha Helebê û Şeddadê û gundewarên wan. Û ew bi sedema şer û birçîbûnê ji cihên xwe reviyane û ber bi Kantona Cezîrê ve hatine. Piştî şerê Şingalê gelek xelk ji ber pevçûnan ji Iraqê reviyane Sûriyeyê. Lê tu pêdiviyên jiyanê peyda nedibûn di herêma DAIŞ'ê de. Lewma em hatin vê derê. Kampa Mebrûka sêyemîn kamp e li Kantona Cezîrê û avakirina vê kampê tê weke amadekariyekê beriya operasyonên berfireh li dijî rêxistina DAIŞ'ê di demên nêzîk de û bi taybet operasyonên Hêzên Sûriyaya Demokratîk li ser bajarê Şeddadê û gundewarên wê. Nûbar Îsmaîl, NRT, Kampa Mebrûka.